Wan çiyayan dîrokeke xwe ya taybet heye. Destpêkê me nav xem û xiyalên xwe kûr dibet. Dûra gel welatiyên kêleka xwe şahî û guwendan ve dûr xem û xiyalan diket. Paşê dîsa şahiyek dîtbarî pêşkeşê me dike. Ji dilê xwe ew wek şelaleyekê li ser me diherike xarê çiyayê Guwenda Bakura rûbaroka Culemêrgê. Bakur, bin çiyayê Govendê, gundê Kelîta. Gelî temaşanan ev dere devera Gerdiyan e. Menteqa Gerdiyan navçeya Rûbarokê. Belê, wextê dibîte manga yanzdeh dehê rûbarokê şol kar emel xilas dibin govend dest pê dike. Belê. Dawet dest pê dike û wextê dibîjin dîroka Kurdî, kultura Kurdî dest pê dike. Maşallah bin çayê govendê û dîmenên xweş tête meydanê. Ka çi dibêje? Em gelek kêfxweş in Senara xêr bê si serê me serçav me. Dawat û dîlanêt me gelek xweş in. Kultura me ya berayê he berdewam e. Me hîç kultura xwe nehêle. Bav û bapîra kultura me çi bû taze jî ew e. Em pê kêfxweş in. Hemû nexweşiyê xwe em têlîn û têne nav dawetê, nav govendê, şahiyê û dîlanê. Peki ve ew govende govende hegirtiye çi ye? Belê. Çi hikmet e? Belê. Yani hin xwe jî zanin her çi cê Kurd lê bîtin dawetê dîlanê govendê lê bes cihê me kesê biyanî niye hemû xizmî kesê têkin êcal yê gundê ciyek hebîtin ew gundê tu derve vi êrane hemû xirtibin ew êre em pê tew xweşî. Yani niha we şol emelê we xilas bûne. Şilo emelê me xilas bûne me îşa xwe hêla em ê hatiye nav govendê dîlanê. Yani biharê heya niha zêdehî dawetê ew wextin e an? Li biharê zor het bin pişt û biharê wextê bûye gerim pîçek têlîn ho hata ew wextê. Yani niha jî maşallah her û her dawet e her û jî gundek e. Belê. Hûn çawan pê re rastiyê? Wallahî ma çi bikin fêrbûne. Fêr bûne. Belê. Belki mesela çi cire guvendan û diken dawatan nayê Şêxanî qiçîlê dikin, sêpiyê dikin, govenda kewin dikin. Hicrokê heye, hicrokê dikin. Dawê wê derê belkî hezar 2000 kesan getiye guwendê. Hûn heme yek de nasin. Belê her îla yekê kitim nexeme em yet nasin. Hûn behrîtê kîj gundî? Ez ê Zêtî me. Ê Zêtê? Belê. Hat Herêma Kurdistanê hat? Belê, ez ê li Herêma Kurdistanê hatiye. Ew xizmên me ne. Belê. Em ê hatiye dewata wan. Belê. Ji her wextê dîte payîz dewatê nav gerdiya zor dixweş in. Em xweş gerdî ne. Yani her di milan ji hev heye? Belê, belê, belê. Başûr ji Bakur? Belê. Erê walla. Ca hûn biharê şol dikin, şol emelê xwe xilas dikin. Belê. Payîzê jî yanî Payîzê zistanê. Erê walla. Zistanê ji hevê heywan û çawrî hebin û di heme telê kin û pişt û hingî ji mesela dewata kebîk îla dikevîte payîzê. Belê. Alema bê şol e. Heme xirwet bin. Belê. Belê dixweş bît. E ca hûn gerdî û her heme çi ne dawetê ku di hemî kesê hotelê ye. Hemî Belê gerdî, belê hemî belê gund. belê. Erê wala heme çi ne yê ve berey û yê berê dî heme têne dewatê. Yani lêre ji têne dawetê zêde Belê yê. belê lêre ji tên li qezayê tên li bi navparê gerdiya tên hemû. Belê. Erê wala. Peki mesela adetê Herêma Kurdistanê yê lêre heş bê ku Her yeke. Her yeke. Bile her sınır keyte ara Belê. Adetê yeke. Adetê me yeke. Bes sınır navbeyne. Ez meselen ne? Erê wala. Belê. Ne wala me xwe yani ziyatır me xizmên lêre hey ku li Iraqê. Belê. Başûra Iraqê. E belê ji hev hebû. Belê belê beraş hebû. Belê ji adetê hev hev mesela sınır çi nebûn hingî hûn hemû derbas bûn. Belê. Belê. Erê wala heke ew mesela her du la hikûmetê hedûd girbûna. Belê. Nexwe em he to bûn. Belê. Erê wala. Qurbana min ey şahêla wey wey. Erê min wesîda. Belê wextê hûn dibînin wê gavê jî em gund de cihek herî bilind rûniştîne pişt me de Herêma Kurdistanê yanê Başûr dîhar e. Wê gavê me pişta xwe pala xwe daye Başûr wekû hemî caran. Pişta me bûye pala me bûye. Pişta me quwet e ne? Belê erê la pişta me şikur bi Xwedê quwet e. Pişta me cihayê Kurdistanê ne. Şikur bi Xwedê gelek quwet e. Wê gavê pişta me barî ye ca em diçên ba xwe. Belê. Belê ka navê te bi xêr? Navê min Bedî. Tu wê gundê tena dikufire çi tê te bîra te gundê başûrê yê Herêma Kurdistanê? Wellahî pêşketineka zor a tê te fikra min Kurdistanê. Belê. Şikur bi Xwedê Kurdistan pêş ve diçît zor şikur bo Xwedê. Pêş Reng daye ne? Reng daye dinyayê. Erê Xwedê pêş de hema heme rexêt me Nexweş. Girtî bûn, nexweş bûn. Wê gavê şikur bo Xwedê hene bît me Kurdistaneke azad a hey. Ha mirov yanî hestekê diketin. Mirov dibê êdî şikur bo Xwedê Kurd yê pêş kete. Kurd dê îşala dê hêşta ji pêş keytin. Erê re dewre serê serokê wan. Şikur bo Xwedê. Ya Rebî şikur. Yanî ewan rojê nexweş derbas kirin ema. Îşala. Rojê xweş înandin. Îşala rojê me yê nexweş xelas. Înşala. Wê heme Kurdek îşala dê kete azadiyê. Yekî bedî duhunê em tabî em nêwanê gundê hebûn. Em no dawetekî hilbûn. Me zanî dawet haya bû. Belê. Ser xêrê bî. Xwedê ji te razî û daweta kurkê min bûya Sîdat e. Belê. Te navê Sîdat ji dana ser. Belê Sîdat e. Belê. Aleykum esselam. Allahümme salli ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina. Ser xêrê bî ca dawet haya. Xwedê ji te razî. Ew daweta çend yê te dike bû? Ev daweta du kura min kir. Ya du kura. Belê. Bo kiçan? Bo kicaş min ya sêayê kir. Maşallah. Zarok çend in? Zarok hene wela. Bêje barê te giran e. Erê wela. Zarokê ji taman e. Belê. Çawan in dawetêt lêre dawetêt ve xweş in çawan in? Xwedê baş e dawetê tê re ne gelek xweş xweş in ne gelek jî nexweş in. Yanî ortan e. Yanî nîvekê de ne. Erê wela nîvekê de ne. Peki zehmet in an ne? Xwedê baş e şikur. Yanî we çan seyêk ve îna Xwedê ma. Çünkü Tirkan de tişt biha bûye. Xwedê heme ciya biha ye. Zêra bigire û tiştan. Her tiştek. Her tiştek biha bûye. Bes şikur heke mirov fikur kir Xwedê ji harîkariya mirov diketin serê ku tê. Bêjin yek dawet yek xanî pîroz e ema mirov dest pa wê tê Xwedê ji harîkarên serê ku tên belê. Xizmê te ji he wê mintiqê ne? Xwedê xizmêt me he xwarza min e. Belê. Xwarza min e mala wan li Heran, kîja Hecî Xanemîrî ye. Belê. He xwarza min e, kîja xwişka min e. Ekî lê xizmanî bi we tê te çi manê? Wela xizmanî heme tişt e. Biratiyê şîrîntir e? Erê wela. Xizmaniya xweş biratiyê şîrîntir e. Belê. Ya xweş. İnşallah Xwedê xizmata nexweşî bi rizqê kes neket. Ema heme he xweş bin inşallah. Pêk ve şa bin. Peki çawan dua to xweş bû dilê te wanî? Xwedê baş bû. Yanî xweş bû şikur milet gelek hat bû. Çi kêmasî nebûn şikur bo Xwedê. Belê gelê temaşanan wextê hûn jî dibînin dawetê menteqa rûbarokê yê nav gerdiyan û gele rengîn in. Wextê bûk hate meydanê û kiç we yan jî berbûk we kom dibin û çepikan ve bûk zawa tilgirine cihê xwe. Peki lê ev mintiqê de next nemayne ne? Nexêr next niye. Ne wala êdî. Xweyê şiyê û tiştê we ne ne. Nexêr ne wala me çi caran nebûye zaten. Wê derî çi nebûye? Çi caran nebûye. Belê Xesu tu keyf i? Belê ez a keyf im ez a xoşhal im tu bûka xwe ya ke bi xoş im ya bi xoşhal im pê. Wala ez hez nakim bêjime te Xesu maşallah tu jî cahil i ciwan i. Ez yan zû pîr kirim ma çi bikim. Kê tu pîr kiri? Zalaman? Kura zalam. Qotî ew e? Çika hemî ez pîr kirim. Mesela adetê we yê zêrzînetê çi ye bo bûkê hûn çi diben? Xwedê em çi ben ew wekî gu ew ê ya xoy ye mesela ya kev xoş e pe min tiştê xwe. Belê. Çi tiştê em bo bey nabênê bo me veneyne veneyne. Xir tiştê me ew e dirist. Belê. Zêr bî heç tiştî bo bi. Maşallah govendê te xweş in, dawetê te xweş bûn. Belê dawetê me xweş in erê wela. Te ji ber de dawet kir an ne? Ez bera negeştim dawetê. Xwarin qasî we xwarin çêkir we xizmet Belê kir. me xwarin çêkir em çûne du bûka xwe me xwarin çêkir em çûne du bûkê. Ca Herêma Kurdistanê jî mêwan gelek hene me got ew belkî gerdiyê tenê bakur bin ew ne tenê gerdiyê lê hene gerdiyê başûr jî hatiye. Belê be. Belê ka xêr hatim. Selametî kakê Sinar Navê te bi xêr. Navê min Dilêr e. Dilêr. Ha Dilêr. Feqê Dilêr kî de yî? Ez xelkê gundê Zêtê me. Zêtê. Zêtê aha ser qapiyê qapiyê Zêtê ye. E, Zêtê û girane hedî hema geheş neyê ku de. Nîzîk e nîzîk e nîzîk e her qet. Destê xwe dirêj kene yê ku de. Dest kê digerê gerê gerê wala. Belê xêr hati ser çav. Selametî kakê Sinar çawa. Çawan ew ezwa çawan halê we Baş elhamdulillah zor zor xoş elhamdulillah baş e selam. Ezwa Kurdistanê çawan. Gerek xoş elhamdulillah baş e elhamdulillah. Ve cayê ve xwe zîre kir ve dengê xwe bilind kir. Dengê me beriz beriz elhamdulillah. Milyonekî û Milyonekî red girt. Ser ew milyon û 300. Ve piçekî xwe zîre kir bu piçekî. Çobana 2 milyon. Daşiye 2 milyon inşallah. Ev sala tê inşallah içine 2 milyona. Saata xoş. Ez sen nû hemû Kurdistanê. Belê memnûnî. Herêma Kurdistanê sen nû wan ez yeke xelkê rûbarekî ez we pîroz dikim. Memnûnîn memnûnîn pê Ve dengê xwe inşallah hişta baştir bikin. Baştir dikin inşallah. Sala Yani belê. Ev yani hekê me. Ya Kurd hemû. Hemû zêde gel dengê xwe. Çend dengê Kurd zêde Kurd qatir kevît. Ca piçekî bo me basê wit mesela hûn gerdiyet vê mintiqê mintiqê hûn hemû gel yekin keyfxweşiyê ku de taziyan belê. Serdana me û axivit yani mesela yani mêwan dosta me hemû gelek nêzîk in. Hemû pisma min û xizm min û amoza û xal û xwarzan e. Yani gundê me gelek nêzîk e zêtê he zêtê. Belê belê belê. Her qebristana me wan teqrîben gelek rizê êk e. Belê. Yani heta mirdiyet meş yani qebristana wan ya hedî sinir beyna me yek e. Ev daweta ku boyê dawetê tu çi dibêjî? Gelek gelek xweş e. Gelek daweteke xweş e. Ferahe ya fê yani yan bên hatiye. Yani daweteke rehet e zor e xweş e. Belê ko em te binasin. Dê şeref jem binase. Navê te bixêr. Navê min Kurdo. Kurdo? Belê. Tu Kurdê çawan Ez Kurdekî rast û dirist im. Ne? Ba. Beliye kelişê te de tu Kurdekî rast û dirist im. Ê. Tu ji îro dawet kirî wê dawetê? Erê wela em dawetiyê Cumayê ne. Belê. Xizmê me ye, nasyar e. Belê. Telefonê kir got ez Hesen bê me dawete me şita te daweta we. Yani maşallah di zistanê nêzikê serê zistanê lê re her dawetin her dawetin. Erê wela mana za germe, hawîna wê re germe. Tam sezona dawetê wê wextê ye. Ja em mecbûr în. Hem eşîretek ew gerdîn ew nasyar în. Çi kê gera we mecbûr ê işte daweta we. Tu çi ya bûk zawayê? Ez xaleta bûkê me meta zawayê me. Ha nû yekê dom. Tabii. Te aliyê çi şikê digirt? E, bûkê. Aliyê bûkê. A. Bo çi jin e? Jin e. Çawa jinan ve dest wê danay ser her şûlekî, ser işê. Axir em hemî cara jin hemî cara de bi yek bîtin. Nabî pişta mêrda bigirî. Debî jin hemî ca pişta yek bigirin. Lo dinya ma ev bû edî. Tabî debî we bîtin. Peki çawa ne maşallah guwendê te reqasê te gelek ciwan bûn. Zor ciwan in. Em çi cara ez bi xwe nagem çi cara. Cilkêt me zor ciwan in. Yani duat bu keyf dibine keyf an hemo. Erê wala keyf. Çünkü wê dewî zêdehî di çi keyf çi ne çi geryan çi ne di duat. Baba me hem me hemi tixme keyfê te. Em iş meş keyfê xwe te vekî dibên seyranê xwe te. Em hep geyne bo me keyfe. Yani gerek naketin illa davet bîtin illa Evek bîtin. Em helnîkek birûnên didiste. Yani jin bine lalê ku zaten Ne em hebêne nîk birayê xwe nîk xizm û kesê xwe em geynek eynen bo me keyf. Çawan derbas bî gund de bi we jiyan? Walla jiyana gund zora xweş e. Het ya temîs e hawayê wê temîs e. Dereceyek e. Ya. Peki mesela gundan da keyfa we çi ye mesela hûn çi dikin? Em çi dikin? Ez bi xwe ya mala min bi xwe lêre niye. Belkî ve? Ez bi xwe lêra xwe. Bes ez serê da nat. Ama ez al gund mezin Tu herêma Kurdistanê hatî? Belê. Kî dere herêmî? Diyana Soran. Ha tu Diyana hatî? Belê. Tu berçi hatî? Bel daweta birazayê xwe, birayê xwe. Peki bu dawetê lê re tu çi dibêjî? Karî biçekî behsa dawetê lê re bike xweş in, nexweş in? Xwedê dawetê tê re zor dixweş in. Manzara wana xweş e. Helgirn û danana wana xweş e, xizmeta wana xweş e. Serûberiya wan zora xweş e. Kem heme tiştekî li wê re danê rûyê wan ê xweş e. Kevxweşiya wan a xweş e. Mesela çiçik bêdil ti dene şu an ne? Taze ne. Beray hebû bes taze niye. Ev tişte nema. Belê. Taze heme tiştê bûye kiç. Heke kiçê dilê xwe îna bêke xweş nekû nexweş. Belkî wekî beray niye beray we bû. Belê. Dila dilê malbatê bû bes taze ê hem tiştê bûye destê kiçikê de. Jin çi bêjî ew e. Erê wala. Wala tenê ne Mafê bûye mafê jinê. Erê wala. Wext bûye wextê jinan. We. Dua jî ev jî her jinan rê bir. Erê wala. Ne, xesû çi bêjî ew e. Zawa çi yê te? Zawa pismamê min e. E te bo pismamê xwe dua tê de çi kir? Ka serê de bi me bêje heta roja heta îro. Xwedê me bo pismamê xwe Çi dinya xirab bûna me tu nekir. Bes hindî li destê me dihat me bo kir. Erebe lazim ba, xizmet lazim ba. Bo te bêm çi tiştî lazim ba em di xizmet de bûn. Çunku em aîlekîn, hewekî biraytêkîn, pismamîn. Mecbûr e mesela min jî daweta kirdi, ew xizmeta bo min kirdi. Ew roj gerek e ez dawet dawa xizmetê bo bikim. Peki mesela niha êdî payîz e hûn gund de çi dikin payîz e? Xwedê payîz e êdî. Wala zistan e payîz jî ne maşallah. Bes hinde memleketê me xweş e. Belê. Ne xwe zistan e belê. Quran me darê xwe tî nayê bo zistanê. Êdî hinde lê sobê xwe hel keyin û çi heywan hebî diçite ber heywan û çêl û êdî bizn û ew tişte hebin dê şola heywana kir. Ew ê şolekî hebî wekî min mesela şola mektebê dê wîrencê xwe kêşît. Belê. Êdî milet heyekî şolaka xwe eyê diket. Belê. Wekî dîş dê soba xwe berde li ber rûnê çayê xwe ev ew çi şolê dike çi nî. Belê. Pêşdan baş bû şol hebû memleketê xweş bû. Bes vê deqê memleketê nexweş bû şol nema miletê me gencêt me heme çûne batiyê. Yê çûye batiyê batiyê yê çûye Iraqê Iraqê êdî genc lêre xwe nagirin. Êdî milet jî Vê şolî nehewiyê te hema eger şol nebin gunda zehmet. Serkan ciwan hûn cahil lêrin he hûn şola gund hûn tişên bikin an hûn gund de jiyana gund de razî ne an ne? Şikur erê wala em zor razî ne bes ez wekî dibêm ez li başûrê Kurdistanê Diyana Soran gel. Tu ji başûrê? Belê. Ew du sal. Ez jî meta min e. Zawa birayê min e. Belê. Belê. Yanî wê derê şo çi nebû tu çû wê derê an? Xwedê lêre jî xweş bû bes wêrê baştir bû. Wêrê şol hebû bo min. Mesela bo heme kesekî heme cî çênabin. Inca bo min wêrê baştir bû bo şolê, bo jiyan rêvebirinê. Yanî bo qazancê bo te baştir e ne? Belê bo erzaniyê wê gavê tirka jî gelek yanî tişt erzan e jiyan rêvebirdina bi zehmet e. Belê. Yanî tu Herêma Kurdistanê razî ye? Herêma Kurdistanê gelek vê derê baştir e. Nek vê derê yanî li dinyayê de li hemû ciyekî baştir e bo jiyan rêvebirinê yanî bo tişt erzaniyê bo her tiştekê. Yanî hesab ke ku tu vêrê pênca wergirî 4.5 mesref e tu vêrê pênca wergirî 2.5 be mesref. Yê dîke hemû qazancê te ye bi xwe danê serê bi xwe şolekê pê bikeyî hema mangana te. Vekî dibên naberoja gundekê mezin e genc jî tê de hene. Yanî vê gavê heke şoleka Kurdistanê tiştekî neyîne êre êre nebe Kurdistanê bi xwe ticaretekê pê neke şolekê neke heke gawaniyê bike heke gawaniyê jî neke hiç şol pê nayê nekin ya an tu biya memûrê hikmetê vey şolek we tu hebit ne ku jiyan rêvebirdina bi zehmet e. Her wisa em hatine dawiya bernama xwe heya hefteyek dî bernamek dî bimînin xêrê xweşiyê be.